Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Saad, bînerên Êvara Badînan, xoşhal in careka dê em hûn gehiştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername li rojanên têyte pêşkêşkirin em rabîn mêvandarê kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrê giftigoyek bête kirin çi ew giftigoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo bitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rûkem rabûne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta û diktor Remezan Hemze, mamostayê zankoyê. Babetê me ya ev rûke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi giringiya parastina avê. Em dê ewilî destpêkê behsê hindê keyn ka kengî yan em jîn tête çaverêkirin ku qeyrana avê li Herêma Kurdistanê serheldet. Herêma Kurdistanê dê çi ket? Heger qeyran çêbû, me çi serçawe hene ku em piştbestinê pê bikeyn û nekevîne di nava wê gotinê de yan ew pisyara vê gavê te kirin ku li demekê dî dê şerê avê li cîhanê çêbîtin. Dê çawa em mifayş ava baranê wergirîn û herwene çît ew serçaweyên avê yên Herêma Kurdistanê? Me çend mifa jê wergirtiye ku heger hat û tiştek ji vî babetê em behs jê dikeyn çêbû, em mifay jê werbigirîn û şer li welatê me çênebîtin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va ev rûke dê digel diktorê berêz hêne giftugukirin. Hînin hêja jî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyara hew hebî dihête gengeşekirin û gehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser şava ev rû bo êvara badî. Zor memnûn im. Zor zor spas. Diktor em li vê pirsê dest pê bikîn bît gelek cara jî tête gotin xelkek dibîtin hind bi giring ve wernegirin heqîqet çimku heker me bi giring ve dîtba bît em bêjîn me kar bo kirba bêjin dê qeyrana avê çêbît av namînît dê em kevîne em bêjîn şerekê bê aviyê de tiştekî wisa heye wekû şaraza wekû jeolojî tiştekî wisa heye ku dê çêbît yan ev e tenê got got kin. Nexêr destpêkê zor zor spas mewzuekê zor muhîm û giring te jî girtî ev mewzua li derspêkê ez berî fetrekê li Emrîka bûm Cemea Harvard ev mewzuayê germ li gavê li Emrîka ye wîlayeta Kalîforniya berî em biçine Kurdistanê ya tûşî metirsiyeka mezin bûye ev li Emrîka. Du salê tişkatiyê bû hatîn yê şepirze bûyîn ev Emrîkayê yanî mezintirîn camîa mezintirîn merakiz û senterên yên tûşî ser avê û ser van van jêdera heyn. Lê li Kurdistanê em hema yê di qeyranê de. Em ê di qeyranê de û qeyrana me ya qol dibîtin û çaverê dikin gelek zana û şehrezad dibêjin li 2040 ê dê wez'ê me her du rîbar dê çik bin Dîcle û Firat. Min ya pêşbînî kirî li dîv dîraset xwe ve ev çima di sala çilê de bû xizmet di vî biwarî de ez dibêjim 2025 ê ev her du rîbar e. Ne şert ew e tu rîbarî bibînî hişk. Heke te ew kemiya dî têra te nekir tu maye birsî û têhnî. Birsî me got bû çî çunke zîraet pê nehate kirin. Ev e tu maye birsî û tu maye têhnî avaka paqij dest te neket tu vexwî ev e mena wê tu maye bê av. Ev e ya çaverê ye piştî ev bi rojên Tirkî bi dumahî bên li 2025 ê ev qeyrane teqrîben bi şiklekî wisa pêşçav xel hest pê biket ku fi'len ev ava me wisa dît em her we dirêjîn ev ava me çi hisêb bûne dikir ev ava fi'len nuke jî û hingî jî di gelek naftê girantir bît û di gelek naftê jî dey yani nuke me bermîleka naftê dêne bermîleka avê bû me pê naêt nuke haliyen lê Ya vexwarinê, ya vexwarinê belê e ê hingî em dê 4-5 bermîlên naftê jî deyn heta bermîleka avê bû me bêt di geleka bi zehmet jî bîtin bija ji ber hindê jî qeyran ya hey lê ya kîrtî lê têt. Şer yê çêbûy çunku reya min û boçûnên min şerê DAIŞ heke ser navê îslamê bît û ev karê ew dikin ev e ya serek ya perdepoşeka ew bîtin lê naveroka şerê DAIŞ şerê avê ye li deverê û û berîngî ji me gotibû Kurdistan dibite gorapana şerê avê lê vê gavê Kurdistan fiilen gorapana şerî ye bi navê DAIŞ. Bes her êk bi siyaseta xwe şerê diket. E bes şerê DAIŞ şerê avê ev ez we dibêjim ev min niyet nivîsî ez pê mesûlê vê axinê teban musemeyatê teyin. Çi nabe tu tu yanî îlankê xwe wextê bide şerê petrolê jî bijîn şerekê aborî ye navêne du dewleta ew dî nabêjin ev e sera bermîla naftê ye hindek musemeyat û hindek navê dî didinê. Lewma. Şer, şera avê dest pê kirî, lê ne vê gavê berê hingê dest pê kirî. Li 2006ê bi wextê Hizbullah û cî destpêka şerî bû yanî ev e bawadirê şer ne wê li demek bes wextî ji deme îşaretê bidan gelek meqale hingê min li xebat nivîsîn li ser mewzaya avê me digot Kurdistan dê bide gorapanê şerê avê û wextê DAIŞ hatî me gotê ha ev ye destpêka û fi'len jî Kurdistana vegirtî çimku rojhelat e û bakûr e û yanî Kurdistana me hemiya tûşî vê metirsiyê bûye. Zor baş e. Doktor, kîş welat in ku em bêjîn heger qeyran çêbît bît hindek welat xwe berdigirin yan em bêjîn jêrxane ka wê qeyranê hebît ewa çêdibî jêrxana aborî ye û heta dîma herêkê em bêjîn qeyranê vegirêdayî. Nimûne qe em bêjîn xelkî jiyana hemiya nexweş bû bi aborî ve bes hindeka jêrxana aborî geleka bihêz bû bêjîn ta radeyekê baş bergirî kir zî nekeftin herêma Kurdistanê ew bû zî keftî. Kîş welat ew in ku wekî ku qeyrana em bêjin ya darayî çêbû zî bikevin hindekê dî ew in zî xwe em bêjin xwe bigirin zî nekevine di qeyrana avê de ya kêmiya avê de. Hindek standerêt alemiyê heyn. Misal dibêje te heger hat û her şexsekî, her kesanekî ji hezar metrêt mukeab salane, metra mukeab jî ew bermîla serbanî eva avê, hezar bermîla kêmtir bû, ew tûşî metirsiya kêmbûyîna avê bû. Heke gehişte 500 a hingê bijnê stres yanî zixt kevte ser. Heke kevte 500 a û ji bin 500 a bijnê fiqir. Feqîriya, hejariya, hejariya avê. E. Dica ev xeta ev standerên alemî ne danin. Lê ew îşareta cenabê te kirî bû jêrxane, ha ev ye jêrxane. Jêrxana me Avrûka li Kurdistanê ew e. Me gelek ca gotî nûkê jî tekîd dikin heger em hekîmane dest pabîne milefê avê ev muşkilê naftê jî de çi em dişîn çareser kin heta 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 hedekî heta radekî. Av esasê jiyanê ye û av badeka reîsî ye hikûmet dest pavê tê û jêrxane. Ya me eger sibehê em serbixwe jî me wergirt em dibîne faktorekî zor muhîm li gel Iraqa Erebî ku heger me çend sikir hebin em dê kontroleka siyasî jî kin ji bilî kontroleka diya aborî û kontroleka wekû dibêjin civakî li ser menteqê û û jêrxana xwe jî dê pêz êxîn. Bo me ev rûke tenha hel ew e em dest hindek sikirêt emlaq keyn. Lê gelek boçûnê te hîn xelkekî dî neyê razî ye. Cihê daxê gelek net şehrezan he. Bes yê xandî, seyda sikirêt mezin niza çênabin, ên eve xelet e, erdî vedigirin, gunda ew dikin. Nê ew nizanîtin ew zerera ew diket, teban tişt nîne bo tu zadî xwe zad zad e tu têhnî lê destê xwe kêşî dî westî ye. Gelek ca mirov ser zadî xwe mirovî de teeb bîtin. Yanî nîne tişt bê teeb qezan bidûn muqabil nîne. Bes were Tu lêkdanekê bû bike. Ew zererê tu dibînî deh gund ketine bin hewza siklekî û te 50 gundî dî pê ava kirin. Te dinyayeke erdê hişk. Axir gund hemî çûl in mamosta ya doktor yanî vê gavê em ê dibînîn ka ev gundê me heker me wekir ba jî ku em em bijîn tehemekê jî bo beyn bîtin me got ba ev bila çênebît ev sikrew çunku dê hindek gund Bijîn kevne bin avê. Axir gundê me ew nînin heta vê gavê yê yê sêvekê çînî di kes nîne em bijîn wê sêvê jê wergirî. Madem kes nîne sikrî çêke da sêvê şê pişîn. Sikir dê gelek fayda kir. Yanî faydê sikrî ew in ne bes sikir e. Sikir wextê te çêkir te xezînekê stratejî te zeman kir. Bo xwe, miletê xwe û xelkê xwe. Ya duwê ew av wextê hilm bide hilm dê pila Dê yanî şehê êxte teway de dê pila germatiyê kêm ket eva nûke em ê dibînîn. Ya duwê dê tozê kêm ket, ya siyê dê keskatiyê peyda ket, ya çarê Cihê bi geştûguzarî dê çê ket. Dê çite jêr jêr erd dê wan bîra û wan kanîka xurt ket. Yanî ew faydê ew dî. Ya dî dê masî li menteqê goştekî dî bedîlekî dî yê goştî yê erzan û yê bi fayde û yê bi têr fîtamîna de fîtamîn D yê tê de hey masî dê li dev te Bi te xwarineka serekî jî geleka muhîm e. Gel gelek ji doktor dibêje heke û gelek nîsaxa dibêje heke tu hefteyê carekê masiyê bixwî dê çareser bî. Fe yanî faydên sikra yanî daymen ez dibêjim çunke min heyata xwe li sikra borandî. Hemî dewlet hişên sikra çêkin ji ber hindê dibêjin ya bi zehmet e. Yanî wextê Etiyopya nêşa sikrê çêkir ez va roja dişime wêrê ser sedê Etiyopya xwedê hez ket hefteya bêt. Etiyopya wextê ew sikre çêkirî Vê dumayê temwîleka dewlî û dest gele li pişt bûn heta ew para dayîne heke ez wî bêjim ê ji bes dewleteka feqîr bû yanî ew ê neşê sikrî çêke çunku îmkaniyatê madî wî nîne çunke milyarat lê têne xerckirin ji ber hindê xelk yanî bi zehmetê dibînîtin Sînê ew sedêt emlaqê çêkirîn çunku Sînê dît. Jêrxana wê ya aborî dê bi wê avê dê şêr ne bi sînetî. Ew sînetî yanî av sînetî tîn av heyatê peyda diketin. Av yanî mirov pê sexlem dibît heke mirov sexlem û nabêjin el eqlê selîm fî cismê selîm piştî keskatî dê hebît piştî xorak û zat dê hebît yanî sîstemê heyatê cycle Vê avê dê berdewam bît. Heke berdewam bû dê xîndineke baş te hebî, dê zanko te hebin, miletekê xuragir te hebî, ev hemî êş û elem dê dikên bin. Yanî zor zor fayde wî çêkirina wan sikra pitir in ji zerera wan. Zor. Doktor yanî gelek tişta dê bînî di nava civakî de tiştekê pîroz û muqedes tête hijmartin. Hingî ji bilî wî rê ku hikûmetê kar bûne kiriye yan me çi planên wisa nebûyne ku em em bijîn vê avê bi her we neçît ev ave bête komkirin ewa têt em bi xwe xezin keyn û em bijîn wek ku cenabê te gotî jêrxaneyeka tokmelê çêkeyn. Xelk ji yeke tu sehkê av defî tiştekî gelekî besît e eyn bît vê gavê gelek ji biradera me bînin ser şaşê Dibîştin mala te ma çişolê dî nemane tu xwe bi avê ve mijîl dikey ev ava hosa mişe sondeyê vê camêrî hayşin dê nîne ava mişe bo çî xelkî jî ew rewşenbîriye li dev peyda nebûwe vê avê parêzît hîn cenabê te ker vî fir'î bişte xwarê heta binî dê çend mirova bînî ku sonde vê û êkê ji me jî wextê dibêjî tê wekî ku ez bijime cenabê te mirov bi şermizar tê der qelem da. Ji em naçine canêbê ayînî de bes eke behsê dînî û ayînê bikey. Em wextê çîniyeka nanî dibînîn, em radikên ma çi dibînin ev e îman em dayne wêrê. Lê heke em bes li dî biçin ev çîniya nanî bi çi çêbûye yanî genim bûye ew genim ar bûye ew ar genim bûye ew genim bi wê avê yê çêbûyî. Ne her av bûye jî Her av bûye vêca wextê tu wê avê wî dûlkî tirî jî an wê avê zeî dikey ev e te îmana te zeîf bû. Heç ku tu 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 wextê em nanî tanêkî wextê Belê belê. Mirov gunehkar dizanîn ya biçikeke gere cewsa nanek kevte wê dirikê çunku deng jî tê. Ka wî nanî rakin ji ber pêya guneh û maçî dike ji heke wê qudsiyetê tu bo avê bidanî çunku heke bêne canê wî dînî gel eca jî me gotî erş Rebbil Alemînî li ser avê wextê Xwedê te te bi avê diçûn wextê mirov dimirî bi avê diçûn qudsiyeta avê û ehmiyeta avê û nayê te tekrar kirin vê gavê jî ev Wekaleta Emrîkî û çiya Rûsya ve esmanî çiya Ewropî wextê çil kevkevekî digerîn avê digerîn heke jiyan hebû da bedîl hebît heke hat ji erdî tu çûyê de biçe erdekê têr av bîtin. Em vê gavê wextê çîne seyranekê şev re pêve vê havînê cihê av nebît ma dikî veçî. Ama vê gavê tu gelek biraderê te heyî bijî ez 20 donemê te elî deme te were def min li gundî 20 donema bijî ez ne wala 20 metra deme te li nik kanîkê li nik avê dî 20 metra ji 20 donema tevzîl ket av jiyan e. Em qîmetê avê lazim e di vê gavê di menhecê rewzê de hebî te zanî û yê îbtîdaiyê de hebî. Jî kertê perwerdê kartêkirineka êk ser li ser ketin, ser mirovî. Yanî bi rêka karîkatîrî, bi rêka çîroka kurt, bi rêka mesaîlê ilmî, bi rêka tecrûbeyê fîzyawî û kîmyayî, bi rêka muşahadetê jeolojî, bi rêka tarîfê hendesî, bi rêka mesaîlê pizîşkî û saxlemiyê av Hemî rêka van bi xwe vedibînît, van hemî rêka av bête terîf kirin, de mirov li geviyê mezin bîtin. Menahicê cemaetê alemî hemî ev ne. Min gelek ji wan ca menahic dîtin. Ehmiyeta avê vê gavê ya gehişte merheleka wisa hikûmeta saqit ket. Panama wextê çûyîn reîsî wê Emrîkayê ne ser wê qenata Panama bû ya tîcarî. Yanî hecetê heyîn muxederat in û nizanim çi. Çunku tu daymen wextê êkî girin dê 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 tiştekî girin dê tiştekî dî li elamê bêjin. Gotî evî muxederat hebû nizanim çi. Hemî av e. Heta vê gavê Siûdiye, mişkîla Siûdiyê vê gavê ya keftiye warteka mezin dibêjît heke ev qeyrana daşkandina Buhayê naftê hosa bît, me hind pare nabin vê gavê xelîcî jî, me hind pare em pişîn avê temîn kin çunku ava wa bi tehliyê ye. Yanî bi cîhaza ye. Her metra mukeab nêzîkî teqrîben nîv dolarekî ye. Yani teklîf e û rojane ye. Şinî ew bi xwe çêt Bi xwe çêt ke. Ne wekî me ye jî. Bizabit. Ava me şîrîn em ê rêjîn û çîn û pîs keyn. Ya baranî Ew yê tin ava tehl û ava tehl û ava sîriyê tîn şînîka şîrîn kin û pareyî lê diden. Wî dibêjin heger hat û qeyrana wisa berdewam bûya naftê û ev buhayê naftê wisa daşketin yanî kêm bûn nizim bûn mana wê meşiya namin bû paşerojê em şîn temîna jiyana xwe bikin ya avê îzen di wî xelîcî wî Burc Xelîfe û Burc El Ereb û nizam kî re hem ya dê hêlin hem ya dê hêlin dê bina awarêt avê tên vê gavê heger berî fetrekê berî 4-5 sala sala 2009 û 10 minteqa Germiyan Hindek gund lê avadan bibûn. Belê. Hêlan gundê dixwe. Û di çil gundî ket, av nîne. Av nebû. Tanker têra wî biket, ê pazê wî filan. Bêstanê. Ber hindê jî ev meseleh av awarê avê hey. Ji av hindî tu bo avê bî jiya kêm e. Çunku av naftê bo te tîne. Ha Tirkiye yê bi av e, em ê navte denê em ê memnûnî. Îsraîl yê çil mufawazat diket. Yanî min nevêt ez hemî tişta pir avê re dikim. Wek îxtisas ez dibêjim. Cuz'ekî ji Înqîlaba Tirkî çi bûyî mesele av bû. Bila ew bêjte te ev e Fethullah Gûlî ne û ev e mesailê eskerî ne û dîktatoriyet e. Ev ê mirovê siyasî bî. Bes yekî ji têmê xwe de îxtisas û avê. Ev e pêlên avê bûn ev ê ne îstîqrariyê li Tirkî peyda diket û Fethullah Gûlîn bête ser hukmê an Erdogan bimînît û çawa bimînît. Îcar teban ev rêkê dibû heyî. Zor can. Em dê bi peywendiyê wergirîn diktor û vegerine ve. Kak Ebdullah êvar baş. Kak Ebdila fermo nema zor baş e. Doktor demê qeyrana avê çêd bîtin mirov dê çawa şêtin em bijîn weket ku hind kar têkirinê li me neket. Hindek dê bêjin vê gavê gelek ji wa. Bila av li va 20 donemên ku cenabê te gotî bila av lê nebît. Min ew 20 metre nevên ez dê bîrekê kolim. Yanî heceta hey û bedîlê hey ez dê bîrekê kolim. Nemana ava ser erda vê gavê bi kolana bîrê çi nameyeke em ê deyne xwe ewilî û em têdigehîn ka em ê xeletiyekê digel xwe dikeyn? Yek, ew nemana ava ser erd kartêkirineka ekser li ser ava nemana bin erdê diket. Ava bin erd ew nabînît gele cara ez midîrê dayira fetreka dirêj ez midîrê wê de bûm. Eger te seh kiriba arşîvî le ez arşîv van melumatê lêk dey arşîvê salê heftê û heta heştê jî bîr hate kolan 190 metra 110 metra 120 metra 150 heke geş ba 180 her hin bû. Vê gavê yîxul 230 û 40 û 50 de ev e îşaret e bo mirovê xudan îxtîsas ku ew av ya kîr bît û ya dîr bît ya bi zehmet kebît ya pîs jî bît. Tişta kê kêm bû muerrezê Telewusê ye ji ber ev mesaîlê jiyana em bînin ev duhoka xwe dana 200 300 xaniya vê gavê duhok ev gundê dewro berê xwe hemî ew bîra min têt ez biçîk bûm em çûne Maltayê rîbar Maltayê re çûn vê Maltayê vê gavê tu biçî duhnê pîs û ava pîs û ava coka ev hişkeroyê me hişkero wextê rad bû xe mirov dibirin vê gavê hişkero bes ava ev ava pîs ava tê re çîn û ev ava pîs vê gavê ya çê texziya van bîra diket ew ava tu vexwîn Bi hindî jî ev seretana bi nexweşiya pitirê ji hindê çêbûyî. Bo vê çendê metirsîtirîn tişt ev e tu bîra lê bidey û tecîa bîra bidî. Bîr ev e îhtiyatiyeke ji tî zêr ye tu li mal bihêlî bo rojeka geleka dere reş. Reş. Ava ser erd te ya hey. Zaxo xabîrekê di ber re çît ne ser diyar ne bin diyar. Dîcleya di vê re xêwêtî ava mezin em dibêjinê. Zê zêya mezin xazir me hey. Em dest pavêjnê careke dî bijîn em dest pavêjnê Destkariya rîbara dike li Kurdistanê. Çê sikrêt biçîk, çi bi rêka qenata, meselen mejmêjê jî gotibû, em cuzekî ji xabîrî bînîn, bes bi sîstemekî eqlane, ne hema bêjîn em dê xabîr, xabîr çik nabît. Bînî li devera Dûskiya ew key. Cuzekî zê bînîn menteqa Zêbariya, menteqa Akrê. Li Xazirî yanî ev menteqe destkarî rêwrewa rîbarî de bikey, mecraya rîbarî de bikey, bi şekilekî eqlane çi bi rêka sikrêt, teban dîrasat pê divên, dîrasat û xubera û şerîkat divên. Bes bo vê çendê tu heke vî şûrî bikey, şûrekî pîroz e û çend jî lê serf key dî wî pareyî zivrî nebe û hingê piştrast te dê miletek hebît ku ev milete yê piştrast bît ku xorakê wî emna wî ya xîzaî ya misûger. Zor can. Doktor em dê va her du peywendiyê wergirîn vegerîne me. Kak Ebdila êvar baş. Êvar baş ser û xweş be. Ser çavê min bira fermo. Silav bin xireta me mêvanê te dikim. Zor zor spas kerem ke bira. Belê min du pisyar pê hene. Fermo. Helbet avê ku jin av jî berê jiyanê ye ku em kêşwerê astê duwan kêşwere li ser astê cihanê barê avê de bes li dêre pisyar ew e erê bo çi me heta neke min paş avê wernegirtiye. Wekî çi min fay? Serdest min devera badînan. Belê. Hikûmeta çi hewl me dayne. Belê. Belê pisyara duê jî çend ser e mamosteyê ayînî di roja xutbe de ser mînberê peyama xwe bigihîne xelkê giştî bo parastina avê. Belê. Memnûnê te me kak Ebdula. Kak Barzan êvar baş. Tewarê to ji baştir kak Ser çavên min zor zor spas. Min pêş biçima ser tewareket bi xêratinê nêwanit dekem pêşekî. Memnûnê te me. û هیوادارم هەر کەسێک بانگ ئەکەی با تەلەفۆنەکان ڕاستەوخۆ بۆ هاوڵاتیەکان هەبێ کە بەرامبەر یا وەڵام پرسیارێک لە مێوانەکانتان بکەن زۆر بەداخەوە دوێنێکە. کە هەرێم کەمال ئاغا پەیوەندی نەبوو لە دارەیە دلگران بووم وەکو شەخسی خۆم دلگران بووم چەند پرسیارێکم پێی هەبوو زۆر بەداخەوە هیوادارم ئەمە نەمێنێت هەر کەسێ بانگەکەی ڕاستەوخۆ با هاوڵاتیش بەشدار بێت. با بێمە سەر تەوەری جەنابت من بەم مامۆستا زانکۆیە ئەڵێم ئەی چارەسەر چیە؟ ئێمە نامان ئەوێ یانی ڕێز و حورمەتم بۆ تۆ بۆ جەنابت بۆ مامۆستا بۆ هەموو کەناڵێک بۆ هەموو کەسێکی ڕەوشەنبیر بۆ هەموو کەسێکی مسەقف و تێگەشتی بەڵام چارەسەر چیە؟ ئێمە ئەگەر بە قسە بێت هەموومان ڕەوشەنبیرن و هەموومان مسەقفن و هەموومان دکتۆرن و هەموومان موهەندسین بەڵام کردەوەمان پێویستە. من پرسیارێک لەم مامۆستایە ئەکەم ئایا چارەسەر چیە ئەمڕۆکە من بە بیرم دێ فەلاح بووین ئاو لەسەر عەرزا بوو ئێستا ئێستا بیرم لێ بیرمان لێ داوە 50 60 مەترمان کولیوە ئاو نییە یەعنی تۆ بەیانی باسی قەیرانی ئاو دەکەی ئایا ما وەکو قەیرانی هێلکە لە ئێران لە ئێرانە عەفوەن لە ئێران ماستم بۆ نیە قەیرانم بۆ دروست دەبێت لە کوردستانە لە تورکیا هێلکەم بۆ نیە قەیرانم بۆ دروست دەبێت من نازانم ئەم مامۆستایانە ئەم ڕەوشەنبیرانە، ئەم مرۆڤی مسەقفانە ئایا چ کارێگەرێکیان هەیە، چ چارەسەرێکیان لایە بەیانی قەیرانی ئاو وەکو هێلکە و وەکو ماستمان بەسەرا نێت؟ من نازانم، من نام ئەوێ بەس گفتوگۆ بکەن لەسەر شاشەکانی تەلڤیزۆنە یان خۆیان دەربخەن، دەمان ئەوێت دەهان وەکو ئەم مامۆستایە بەڕاستی هەستنەوە لەسەر قاچکی خۆیان هەستنەوە سەرپێ، دەنگێک هاوار بکەن بڵێن بە گەل، بڵێن بە سەرکردەکان، سەرکردەکان ئیتر بەسە stop دەبێت ئێمە بیرێک لە داهاتووی کوردستانا بکەینەوە تەنانەت نەک بەس گفتوگۆ بێ هیوادارم گفتوگۆ نەبێت قسەکردن نەبێت فەعلیەن بێت دەست خۆش بێت جەنابت. زۆر زۆر سوپاس جەنابتان. کاک عەبدولاوی دو پرسیار مە هەنە بیشتن مە هەتا نوکە بۆچی مفاش ئاڤێ وەرنەگرتیە و ڕۆلێ مامۆستایەت ئاینی چیە ئت پاراستن و ئەم بێژین خزمەت کردنا وێ چەندی دا کو ئەم نەمین نەبێ ئاف قەیران ل دەف مە چێ نەبیتن ئەمێ بەحسێ هەتا نوکە مە بوچی مفاش ئاڤێ وەر نەگرتیە مە گەلەک بەحس ژی کرد هەکەر جەنابێ تە بکورتی کورتیەک لە سەر بیت هەر ئەڤە بیت کو ڕۆلێ کەسانا تێدا دیار نی. بەلێ حکومەتێ بروژەی هەی یانی کو مەجمەعەکە سدا چێکەن لێ مشکلە. حکومەت مەفروزە ئەم بینی ئەولەوی ئان زەب کوردی یعنی تشتێکی ئەهمیەت پتر شیدی بدەیە یعنی هەم دزڤری نەمە حکومەتە عێراقی ئەف ژێرخانێ کو ڤێگاێ هەی و حکومەتە عێراقی شیە خو بگریتن لەویدی ساڵێ پێنجی و ساڵێ چلا 175 حتا 80 میزانیا دەولەتی تەرخان کرد بوو ڤی کەرتی. ئەوەش بەر هەندێ دوکان و دەربەندی خان و حەمرین و سەدی میسل و و سەدی هندیە مجموعە کە سودە الجنوبی ئەوی دیە چێ بوو ئەم لەزمە جدی سەبی مەوزوع یعنی مامت قەیرانێ داینە بلا جزء میزانیە نەفتێ بەس بۆ چێکردنا ئاف گەلەکا مهمە یعنی ئەهمیەت ئەوەیە حکومەت ئیستیسنای دەتێ و سەر براوزدید بیشت ئەم پروژێ وی پروژێ هەمی پروژێ براوستینن بەس پروژێ سکری نەڕەوزین پروژێ جوکە ئاوێ نەڕەوزین پروژێ تەتویرا فلان یعنی یعنی جدی سەر وی مەوزوعی براوزین جارە سەرەدی سەر فەلاحی مە و خەلکی مە ببیت و ئەو ژنکال ماڵ و ئەو زەڵامێن ماڵ ئەو ژیگەر ماڵ ئەم ئابووریت ئاوێدا بکەیت حتا نو کە سیستەمێ مە ئەوەک مەرکەتە هەی و دێ سەر تەماتێ نەمایە بێکا بێ بێ سپرینگی لە لاڤا ڕای بڕەش و تانقی چ چ لازمە بێت لازمە ئەم ژی خو تەتویر کەین فەلاح ژی خو تەتویر کەت حکومەت دەورێت یعنی مکەسەف یت یت ئیرشادی بدەتن و بجدی بسەڕاست و خەلکی جزا بکەت یعنی ئیدی مەرگ نەمینیتن ئیدی ئاف ئەو ئاڤا تێرا ئێگیت کرد بکاوێت تێرا بیستات کرد برەکاوێت تەکنۆلۆژیا پێشکەفتی ئەڤە یاد یادی ژنێک ماڵ محاولەی بکەێت ئابووریە بکەێت ئەوە جەناب بدەی ژنێت بدەی جادە و پاقژکردن و ئەڤە ئەڤە لازمە ئابوور نەبرێکا بەست و میزانی بدانی و ئەوی دی میزانی جزئێکی مهمەش حلێ چارەسەری چونکە کە میزانی هەبیت ترسە هەیش زێدە زێدە خواندنێ و زێدە دانان پارەی. بەس چێکردنا مرۆڤی ئەو بچیک مەگوت مەنهەجێ پەروەردەی بێتە ئەو کرن دەورێ مامۆستای گەلەکە مهمە جهێ داخەیە گەلەکش وان وەختێ بتە سوحبەت دو دقیقت ئەخیری دا گەلی برا گەلی برای بسرمان ئەمرەکی هاتی دایرە ئەو قافێ ئەش دای بێژێن ئابووریت ئاڤێ دا بکەن ئەvە نە لازمە نەخود بەکێ ابدهان خود به هر خودی چند امر کریه کو آبوریت آوه دا بیتا کرن. آف اساس بی آف چونا بید ویجا هما که ده خود باجل سر آوه بیجید و هر یک رنگکی هر یک جارکی وک آبوری جارکی وک سیاسی جارکی وک دین جارکی وک جهنم جارکی وک بحج وک نعیم. ما ما تجري من تحت الانهار او تجري من تحت الانهار نم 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 يعني ام نم بس تجري من تحت الانهار او تشيت 40 دقیقه سر بیجید. ده خەلک بوو بزانێت قیمەتی ئاڤێ ئەهمیەتە ئاڤێ فمهمە ئەف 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 کەسانە جدی سەر مەوزوعی باغ نە کورد کەن. Zor baş e. Bo Kak Barzanî min tenê evîdiyek ay behsên diketin ku em bijîn duhî Kak Herêm mêvanê me bû peywendî nebûn. Kak Herêm mêvanê me bû kesek siyasî ye heqîqet û kesê siyasî jî çinku xelk evroke rastî hemî bûyîne siyasî. Wekî wî bi xwe jî gotî em hemiyê bûyîne hemî tişt. Behsê avê bike em hemî şarezayne. Behsê hewayê bike em hemî şarezayne. Hêlke nehat em hemî şarezayne. Eve çi mêze em hemî şarezayne. Yanî em ê hindek babeta hêlîn heqîqet boa kesa ew ê şole jê yanî siyasî bête bêrê pisyara hewe dibêtin min Facebookê hey birader hemî şên Bilbil Abdullah şên bêjne min her kesekê hatiye siyasî filan babet bît heta em bêjîn daxwaziya bînera jî hewe ew bû çink we gotî bernamê siyasî kêmtir lîke û heger hebin jî bila çarçovek hebît Me dît ev e çarçove, bila xelkê me biçek mêşkê xwe safî ket. Em mîn ne bi tiştê tosa ve yê xizmetguzarî ve diktor. Newsa zor baş e her ev e bû kak Barzan. Diktor, kak Barzan ez bêjîtin ev rûke xelk hemî bûye em bijîn hemî tişt behsê filan tiştî bike hemî wekî wî ne û hemî xwe tê de bînin. Baş e boçî em hemî taxivîn? Ez ê bêjime cenabê te. Kesanên wekî cenabê te şareza û gel destekên şarezayên wekî cenabê te û te û xeyrî we. Hewe projeyek da hikûmetê ku metirsiyeke wisa heye hişyariya xwe hebe. Dê keviye vê metirsiyê de dê ev karesate bi serê me hêt. Em ne kêm karesatên ku êka dijî li me zêde bî. Tiştekê wisa heye. Pêngav havêtîne havêtin. Ya me em tiştî melay ne. Belê. Wextê mela ji ser mînberê Bêjî. bêjîtin ew dibêjin bes pêştin pêjan Tabi'ê me ye, guhdar e. Yanî xelkê dî mesela ew dibêjin diziya xirab e û diziya hosa ye. Êdî vîca ew naşî destêkî bigirîtin ku nedize. Ew ew dê bes Ew got. Ya me ev e çendîn meqal me yê dinivîsîn, çendîn îctîmaa wextê daweta me dike, çend em çîne xaric û têne me, em semînara dibêjîn, em dibêjîn babo av mileta çêdiket. Û vê gavê jî dibêjim û ez pê mesûl im Eger hat û rojekê Kurdistan berê bi dewletê nîviyê biçît û înşallah dê çît, milefê avê çend em cidî di ser rawestîn dê nêzîktir bîne dewlet. Çend em xwe nêzîkî naftê bikevîn dê dîrtir kevîn ji dewletîniyê. Min ev e gotî û gelek birader aciz jî dibin. Ez dibêjim em naftê dê proses dîrtir kevît û dê miaqete lê hêt û dê kî dê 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 ew bît. Bi avê dê siviktir lê hêt û dê baştir bît û dê biye xudan mewqif û dê zêtir biye dewlet. Fe ya me gotine, ya me em ne cihê qerarê ne wextê ez midîrê avarê min sîstemê xwe hebû. Min zanî ez çi dikem û ez çawa dikem û ew ê min diyar in. Ez ne li cihê hindê me ez qerarê bidem bîra men'e bikem. Ez fatura avê bi hindê bîtin. Taban çareserî jî ew e ya ku cenabê te digotî. Yanî bîr çareserî çi ye? Bîra nekole, sikrab dane, avê bixwe rê rewa lê çêke. Rê rewa çêke. Aboriyê di avê de bike, felahê min. Em dê li ser felahê rawestîn eger kak Barzan ruxsetê bide. Dê cî di felahê me gazinda ke dê hêt bêjtin Seyda ez neşim tamata biçînim. Tamata kîlo hate sed dînar e, hate 200 dînar e, hate 300 dînar e û dê gazinda ket û dê pit pitê ket. Lê ez li Urdun bûm heyva pênc. Li Urdun av ya pare ye. Ez dibêjine gazwaylê mazot. Mazot ya pare ye. Hemî kuxî wêrê pare ye. Na ji xor li Urdun ez çûme xor li Urdun. Ji xor li Urdun ew tamata tê te. Sîka duhokê ez ê 500 de dikirim. Yê li vê derkê li pişt sedî bo min çê dike tamatê kabire nebêt 500 de firocê xusarete. Ez nizanim bû çi li vêrê xusarete bû çi cotyarê Urdunî neyê xusarete. Ez nizanim yanî hindek mefahîm me yê heyn em lêk nadeyn. Pîvaz ya hatî sînê. Ez ê pîvazê çi başê sînê ew ê sînê pîvazê çê diket. Ma ew ne mirov e, ma wî jî yanî fayde nevêt, ma kî kî tiştê xwe xusaretî ew diket. Ê baş e bû çi pîvazê ez neçînim û ez hemî gava gaz didam bikim. Dî çî bere xwedê sêviyê diketîne min seyda were xwedê ma va hal e. Min gotê ma welûriyek înaye Evet bîstan çinê we sindoqkirînê yê van felaha van felaha û benda ê kirî dê bet pîkemeka êk tan taban pîkema êk tan Herê kiryawî dernakevî. Kiryawî na derkevî dê devê derkê û û ew felahê ew diket yanî em hindek sistemê têneke em xwe biguherîn û mentalatiya xwe mêşkê xwe pîçekê tenazilê bikeynê ji gazindeş hikûmetê hende ca hikûmet ya heq e hikûmet ya gotiye te negotiye te here pîkemekê be ya êk tan û sindoqa biketê de ê taban bes Ka tu here deh lûriya bewêrê, lûrî dê erzantir jî bît û dê ez gê tu car gel hindî nînim. Mewsimê sêva tu sêvêt Îranê qet ekê. Felah fêrî minafesê bike. Bila yanî min pitata Holandiya dîtî, min ya pîvaza Sîniya dîtî, min yanî ez nizanim bo çî ji wêrê ji Holanda pitat bêt ji berdereş. Felahê berdereş anî van van devera me gazinda biket. Wela ez ê xwe sere ez pitatayê dî naçînim ez ê xwe sere tim. Tu çi çi deyê? Tu çi deyê ew nade tê. Li wêrê yê dizanî bi det, li wêrê yê pareyî det, li wêrê yê kuxî tu hemî tiştî wî pare ye û yê yê bîzaeyê xwe teslîm dike tu difirû. Fe ev e ew ek bû gotî hîn gelek tişta dibêjin min vêt ew ê dî felah bila xwe guherît. Zor can e. Doktor, yasayên nîvdewletî de çend durist e ku her welatekî avit nav de hebît, nimûne em bêjîn Kurdistanê ev e Dîcle ye, ev e Zê ye, ev e Xabîr e, heta Dîmayê û çend cihên din jî yên hosta biçîk biçîk. Çend durist e di yasayên nîvdewletî de ku ev e rêrewa bo avê çêkin, dîf wî vêtin ava xwe bînît û bibet yan heta neberde dijî bo welatekê dî. Em dê vê bersivê ji cenabê te wergirîn, lê piştî em çîne navberê. Gel me bin bîneran. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çite di pişikkêşanê de. Diyariya pişikkêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bû timamiyê. Kerem ke doktor. Belê. Yasayên navdewletî çi ca îlzama çi dewlete nakin ewan muahedeka yê Helsinkî ku ew dê çawa wekû dibêjin Avê serederiyê diyar Ew serederî mirov çawa meslehetê dibînê bes dibêjtê zererê tu evet çi te daxilî dibêjnê el idare el mutekamile lil miyah water integrated water resource management bi îngilîzî ev e sistemekî niye vê gavê ku tu bişêy avê şikilekê timamî werbigirî ne cuzekê jî werbigirî û cuzekê bihêlî. Em gelek cevê dikeyne hicet. Xabîrî piçek bike bî sêda ma Iraq nahêl. Iraqê şûle pê nîne. Tu wê kemiya avê dê îstîfadê jî bînî û nefsî kemiya avê tu yê zamanê dê bigehte nişîf. Wextê tu tiştekî nekî dê li hiceta gerî. Tirk vê gavê Tirk û Îran ez dava her du ga keme nimûne çimku li her du rexa ra bijîn kar li ser wê avê dikin ew ava têd bo Kurdistan. Ew dibêjin wan terîfeke da ew dibêjin av ya di erdê me de ya me ye nefta ya di erdê te ya te ye. Ev e Silêman Demirelî bi serahet ya got ya tezvît jî kirî. Îran dibêjin erdê min e hindî ez muhtacî erdê xwe bim ez dê ava xwe pê av erdê xwe pê av dem. Lê hinde qanûnê te hîn dibêjin te yanî el idrar bil xeyr çê nabit yêdî Ew dibêjtê Tirkî vê gavê teban me nebît em gelek van tişta bêjîn. Bes dibêjtê Iraqê ez meselen em dibeyne Mehsê Firatê. 500 metre di mukeabit salî de ez deme te Sûriyê. Ka werin van 500 hîn çi lê dikin? Heke têra te nekirî bêjne min. Her Sûriyê heta hedekî ji me baştir bû felaheta wan. Dê ya Iraqê birincî li ber dikin hemî ji ava Slûbê berê salê şêsta ye. Avê berdene ser erdî hêj merkê ye. Ê teban têra naket. Tirkî dibêjtî ka werin da sîstemê bên mesheka erdî bikeyn, mesheka avê bikeyn, mesheka new'ê zerzewatê em çînîn, new'ê germî eva. Ka çawa her we çît? Em bikeyn eve qebîl naken. Ew jî diheq in. Yê dibêjtê yanî ne hemî gava xwe heq ket. Fe sîstemê gavên ev ava me hey têra me heye û zêde. Em eke bişîn Teserûfeke hekîmane û eqlane gel bikeyn. Yanî zivistanê em sikira çêkeyn, avê me tijî bin, havînê û salê tişk diyên. Min nevêt ez xelkê bitirsînim, bes hinde salê tişk diyên wekû Yûsifî gotî heft sal e dê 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 Hişkatî bî. Hişkatî bî. Me bide heft sal bes qezna min salê tişk diyên, yê nexweş dihên û dê tûj bîn. Nexweşî dê peyda bin, nizexî dê peyda bin. Yanî nebûna avê ne ji wekû çi ye. Ne wekû çi ye. Bermîla neftê tewzî nekir vê vê zistanê. Gotî dê havîn êt. Betaniyeka zêde ser xwe dade rêkî çî tê. Bes avê. Sopeka dara Sopeka dara dane rêkî çî tê. Karebê. Sê ode werne du oda be ji du oda werne rêkî çî tê. Kareb nehat lempekê ya avê çi çareserî bû nîne. Ber hindê divêt av cidî bi cidî ser bête wergirtin. Av mewzûa milef ji hikûmeta herêmê, encûmenê wezîran, dehan îctîmaa biket yê îstîsnaî li ser milefê avê ka dê çawa bikin. Xebîra bînin, xelkê bînin, çend tu xelkekî bînî û çend tu guhê xwe bideyê kêm e, belke tu mifayê jê werbigirî û hindek encamê tu wan ser erd tu bibînî de ev milet e çunku mesela avê mesela newê musteqbelê miletekî û dewletekî ye. Zor şen. Doktor em dê vê peywendiyê ji wergirîn kak Edrîs. Êvar baş. Kak Edrîs. Kak Edrîs nema digel me. Doktor cenabê te behsê ava baranê kir. Yanî heke tu vê gavê em behsê mirov behsê devxwe biketin baş e. Baran dihêtin. Em ê vî gelî bêjîn û heta vê cata ber televizyona me raçêt û heta xarê. Biraderek dê bi trombêlê serkevît neşêt serkevît. Ji ber çuka avê. Hindî baranê hatî hindî ava têtin. Kî dê mifayî ji vê avê wergirî? Çawa dê ji hê te wergirtin? Çêkirina sikrî dê bîştin manê hemiya çîtme sikrekî hey. Hemî dê çîte wêrê yan sîstemê Kurdistanê em bijîn çêkirina Kurdistanê gelek ciwan hatiye çêkirin Rebbil Alemîn keremeka digel me kirî. Vî gelîkê hebigire te sikrek çêkir. Yanî ne milkê kesê jî dikevîte ber, ne zarara kesê jî dikevîte ber. Çimku em ê dibînîn ne milke şîn bûye, ne darek çêbûye, ne tiştek çêbûye. Bes agirê ber bî tê havînê û heta dîmaya eve çiya ye hemî agirê ber Ji çend kanîk dê peqin. Dê çend kanîk peqin, dê çend em bêjîn Keskatî tişt lê çêbî, zêde bin, çend dê çend tayro tewal dê heywanet hêne û wê. tayro tawalet dê lê zêde Dê bin. çend pila germatiyê xwe ji wê dê bite seyrange. Merema min Kurdistan, em bêjîn Keş û hewayê Kurdistanê, erdê Kurdistanê çendê harîkar e ku karên ho salê bêne encamdan bêyî mesrefekî mezin ku wê cenabê te gotî belku gelek welata pê çênabît çêkin, pê çênabît. Ne ne pê Ev çênabît. çiya nîne, ev geliye nîne, ev erde nîne. Lê Ev me pare jî nîne. Ev pare jî nîne. Me belê pare jî. Lê me ev tişte jî zor Me e. erdê hey, me xelkê hey, me ava hey, me pare jî hey, me kirde divêt yanî kirdewarî û emel me divêt. Yanî Teban sikir çar new'in. Sikirê stratejiyê te em ser rîbarê mezin. Zê ye, zêya biçîk e û xazir e û sêrwan e û em dê behsê Kurdistana am keyn û û Dîcle. Dîcle jî em neşên çi sikira bidayne ser çimku wek hudîd bes em şên mecrayê biguhorîn ber ber wekû ber çiyayî bînîn li pêşiya bîrî em bînîn bo deşta Silêvanê ye û bo vê menteqê em pê av deyn. Muhîm Sikrêt evê dibêjinê gelek ji me sohbetekê dibêjinê water harvesting dirîna avê. Dirîna avê dibêjin tu her qetreka avê, her çipkeka avê ji esmanî de tu şê wê parêzî. Em şîn vê gavê sikrêt biçîk wekû hemle. Em me vê gavê şefalê teyn betal in, dozer me yê teyn betal in, mesah me yê teyn betal in, muhendis betal in, jeolojîst betal in. Evana li ser mistewayê nahiyê, li ser mistewayê qezayê eger lijne bêne çêkirin vê gavê biçin Evan sikrêt biçîk çêker. Yê şeş metro, heşt metro, 12 metro dizanî her nehiyekê neş seda kêmtir tu lê çêkey. Xasen mewsimê tosa yê havînê û heta payîzeka direng. Bo zivistanê di berê xwe de ye ew gol dê tijî bin. Dizanî menteqa Mangêşkê bû, menteqa Serdatirê, menteqa Navgulîya û menteqa Akrê û menteqa Wêvetirê û ya Şêxan û û bigire van menteqa Yê du gund pêk ve muşterek bin, bo pezê wan, bo ewê wan çar metr û deh metr û heşt metr li dîf ewî dê jeolojî û muhendis dê tehdîd kin û mesah û axa li wê rê heyî û hema dê şefala heyî û dê bi şiklekî hendesî ciwan dê hem meşerî jî can bin, hem hemî jî dê bite keskatî, ew av hemî jî dê şe bin erd, ew kanî ket ew wî heke hişkatî jî hat tesîrê û kartêkirina wê dê gelek geleka kêm bîte li ser me. Bo vê çendê bes xetwa pê divên. Yanî tu dê bes gazê deyê. Eger tevê tu mukafeê bidê esayê qeşefa lê bijî baba ratibê xelkî tu mukafa nedê û ew ratibî heyvana bidê bijî evê li vê hemlê şol dikin evê ew dike ez ratibî heyvana bila biçît ratibê xwe yanî sanî rêkê hey divêt em cidî tevî mewzuê birastî divêt hikûmeta herêmê meclis wizara û perleman weke kete karî cidî kete ew dî ez vê qanûnê bigerim û li wiha bigeriyim û qanûna nizam çi ev hemî îhtirama bo hemî qanûn Qanûna avê û bîê û jîngehê ya muhîm e. Em ser nerawestîn, musteqbel e çunke ev e. Pêdivî ye xelkê ji derve jî em bînîn gerîne xarê. We bi cidî li ser rawestîn û ew xelkê têt nerîn te xarê bêt û biçît û ew û teqrîrekê çêket û em dayîne wê dirkê em miqama pê bêjîn em wê teqrîrê bikeyne emel. Heke em wê teqrîrê 50% jî tenfîz keyn em dê memnûn bîn. 20% jî em tenfîz keyn bes em pêngavekê pavêjin. Tête gotin ku li welatên pêşkeftî tiştek heye bi navê em kurdî bêjîn paqijkerê avê yan safînkê avê. Piştî ew ava ev amane pê hate şîştin û min serê xwe pê şîşt û mala xwe pê şîşt. Ew ave çîte cihekê tête vesafandin, çi bo cotyariyekê biçît yan bo pazekê biçît yan bo cihekê hosa biçît. Herêma Kurdistanê jî elhemdulillah taybet ev sala û bajêrê me xesil gelek zêde bûyne, şîştina tirumbêla keftîne ser cada û heta dîmayê bêy paqijkerekî avê û heta dîmayê. Çi miqarene tête kirin? Erê rast e ev ave welatên pêşkeftî avê dubare zivrîn nebe û sêbare zivrîn nebe îstîfadeyî bi xwe lê dikin yan ev e got neke. Herêma Kurdistanê jî ev e hin tiştekî bi zehmet e ku li dev me nehête encamdan. Ma ku sikiriyê bi zehmet e. Belê eh. Bes ev e belku ev î cîhazî tu bînî bi heke tirumbêlekî tu bînî. Rica eke em piçekî berfirehtir sehkînî. Ez daimen muhazara de bo taleba jî semînarê dixwe jî de dibêjim me sê jê derê tav dihêne. Ava ser erd, ava jêr erd, ev ava pîs, ava ji bajêrê derdikevî. Ava pîs sê new e. Ava şîn em bêjinê, ava risasî û ava reş. Ava reş eva merafiqa û pîsatî li gel. Ava risasî eva vê xeslê ye û dest şîşnê ye û ser şîşnê ye. Û ava kesk eva ava ji darûbarî eva wextê netîca zîreetî derdikevît. Vê gavê şerîket misteedêt heyîn. Vê avê mesela em di behsê duhokê kêkê di nimûne. Li Dulibê ku ev ava duhokê wekî rîbarekî çît, tu bije şerîkekê were hinde cîhaza bîne ev ava pîs ava tête duhokê bo me paqij ke bes ew şerîke bi xwe vê avê firoşte cotyara û firoşte xelkekî ya memnûn e. Ev e îstîsmar. Heke kes nebite şirîk. Wekî em kurdî dibêjîn nan û zik. E, yanî tu li vêrê îstîsmar ev e tu tu mesrefî li xelkî nekî xelkek bêt tiştî biket muqabilî. Ez cotyar im li vêrê min erdê hey dê bêjte min kerem ke ştî cotyarê urdinî kerem ke metra te ya mukeeb ib 5 dînara ye, ib 2 dînara ye, ib 3 dînara ye. Fe me îmkaniyatê heyîn, me hemî tiştê hey bes Karpêkirin def me ya zeîf e. Zor can e. Dibêjin em bêjîn belku çend ne wextekê dîr yan em bêjîn cîhan hemî bi giştî bikevîte em bêjîn kêmiya avê de û li vê gavê jî dibêjin ne Kurdistan bi tenê kêm av bûye belku cîhan hemî kêm av bûye. Cîhan hemî kêm av bûye ku em mayne bi hindek tiştên dî ve yan jî keş û hewayê dinyayê bedil bû wekî cenabê te gotî. Torombêl zêde bûn, cade hemî bûna sabe, erd kola, çi lê hat bû çi cîhan hemî ma bê av. Yanî ne hemî ma bê av lê ma kêm av. Ne herêma Kurdistanê bi tenê. Ev xûn ev bû çûne deste heta hedekî. Guhurînê seqayî dinya hemî ya girtî. Bes av ya sabit e. Heta dibêjin ew cihên ku gelek cemed lê heliyan neman. Erê nê vê cemanê av me got kemî ya sabit e. Ew ava ew barana li vêrê dihat wextekî nuke li cihekî dî têt. Yanî nîne av kêm û zêde bît. Heç ku te tiştek hebî tu ji vê berêkî bike di vê berêkê de. Fe îşkal vê gavê em ê di ber guhurînê seqayê ketîn. Ji ber hindî jî heta 50 sal dî em ê di metirsiyê de ber hindî min gotî salê di hişk muteweqian salê di hişk yê yê di nexweş bên. Kelîforniya min gotî du sal ve du sala serêk lê da yê di şepirze bûyîn. Ew xibareyet wan yanî em gerîş nexwarê yanî wez'a gelekî xirab e li def wan. Yê wîlayeta Kelîforniya ji ew dikevte ser hudûdê Meksîk jî yanî mişkilên mezin vê gavê çêdibin av dirist diketin. Wan mişkila naftê hebû bi zî hel kirin. Nike mişkila wan gel Keneda hey her mişkila avê ye. Fe av wextê tu dibêjî kêmbû li cîhanê xelkek çareser diket. Vê gavê navbeyna Hindê û Pakistanê mişkileyê tên yên avê bestirîn nexwarê rêkê bû dibînin. Navbeyna Kambodya û li wê hey ez ez bo avê diçim heta Uganda min gote te û Esyûbiya ser wî sedî xelkê li bo çareseriya digerin mişkila Nîlî. Yanî xelk piçekê cidî ne heta nûke efû heta nûke hikûmeta Iraqê xwe xwe ya berdaye erdî meselê teamulê gel Tirkiya naket bes sinne ne û ev e şîe ne. Ew milefê ehwara nanceh bo vê dumahiyê wek milefek hind keyfa Iraqiyayê hatî ku dê Tirk zamane zamana texziya ehwara ket. Ev pazdehî heft. Ehwarê Iraqê ev nişîv daxilî sîstemê turasê alemî bûn yê tarîxî. Fe li wê rê keyfa wan hinda hatî ji ber hindê ku elesas Tirkiye mulzem bît kemiyeka zêde avê berdet. Lê Tirkiye du car jî vê avê berdet heke tu faydeyê jê nebînî. Ava çite xelîcî ya sîd bît û ya ew dît. Yanî Kurd û em Ereb em hemî êk keltûr me yê hey. Em hemî xweş dibêjîn bes em napêjîn. Ew wext çû. Lazim e em cidî ser milefê avê birawestîn. Me gela jî ya gotî û em nikê jî dibêjin ev metirsiyên guherînên seqayê evê tên. Kêmatiya avê, ziyadbîna xelkî. Ez daymen heta seyara jî ez dibêjimê yanî çawa dibêjin nifûs zêde dibin. Eynî nifûs bîna seyara heke tu sehkeya Duhokê ev teksî li Duhokê li çi erda nînin. Ev sigaret hên çi erda nînin. Ev hemî kartêkirinekê li guherînên seqayê diket, li mantaqê diket. Yanî sistem hemiyê pey ve girêdaye. Ji wextê ewrek bo te li esmanê te nemînît, êmanê te ew dikêla tu tu ew dikey. Vêca ev em naçine meselê esmanî de û tabaqata û kîj tabeqê çilê têt. Li welê diket ew ewrek bo te hatî ji behril mutawasit an ji kîrê ku li vêrê baran bêt bes ew dikêla te û ew zirûfê te peyda kirîn. Ew heland. Ew heland û ew ew dikê tu tu ji wê husê bêbar Ew jî kire germek ser te. Bizabet yanî zanî sistemê mueqede heke tu nahî ilmî biçiyê bes yanî em divêt em bîne harîkar wek hikûmeta herêmê qanûna bi derwêxîn em keskatiyê peyda bikeyn. Em xazata û seyara kêm keyn, pasa bînîn hemî rabt bi milefê avê ve eve hemî bide sebeb ku av zêde bîtin. Zor can. Diktor, gelek nimûna welatê Urdin tînin ku welatê Urdin welateke em bijîn sere ray kêmiya avê lê sîstemekê gelekî rêk û pêk heye û bo jiyanê û avê û parastina avê. Heker cenabê te bo min behsê hindî biket ka li welatê Urdin 24 demjimêre de her kesekî Heqê çendê heye avê bi me zêxît û ava xwe li kîrê kom kiriye? Êk, me got Urdun yê di bin xetê hejariyê û feqîriyê de. Urdun vê gavê wextê ez li wê re heyva pênc qanûneke derê xistî her kesê xaniyekê ava biket. Boriyeka çêkiriye û ava li ser banê ewa têt, xezaneka çêkirî xezin ket. Awa baranê a têt. Awa baranê nabît êk qetra ava paqij li hedîqê ew ket. Yanî ew xaniyê îcazê nadene wî xanî eger wî dîk mesaheta wî xezanek çênekiribîtin. Ew midîrê li wê dirkeyê zengî newaz ewiyê baş bû. Min got xezaneka 200 metre mukeeb min e xezin kirî bi xwe. Min bîstanekî jî çêkirî. Gotî em esas mêvanê dî biçîne mal jî ez neçûyîn. Muhîm gotem bo careka dî qesda min xelk heve yanî karî diket. Piştî Îsraîlî alemiyên ya meşhûr e aborî di avê de tête kirin derece yek e li alemê. û zîraeta wan û îmkaniyet wan. Urdinê tecrûbeka geleka ezîm a heye vê gavê Elmanî yanî ewdiyê pê diben Urdin em salê carekî du em wextê mecal hebît ez çime wêrê van dewra û van em hazir dibîn em dibînî Urdin geleka pêşkeftî avaka kêm ava ewa me nuke gotî ew ê avê paqij dikin ew ê desta vê da bitlekê avê hosa got ev bitle avê min nevêt ez dilê wê jê reş kem ev ew ava ev ji hemamê tu we derdikevît û em paqij dikin kê nava vitla û hîn vedixwin. Hindî cemaetê got kîş marke ye gotî min şöyle pê nîne. Fe yanî xelk vê gavê li Urdin ferq di nabêna Urdiniya û xelkekî dî tûşî muşkilî bûn çareserî bi xwe dîtin. Xebîrê çakê dibû çêbûn, fela hewayê şareza bûyî, edadî iltîzamê bi edadî diket, iltîzamê saetê spêdê zî zîraeta xwe av dide naçit nîvro ku yanî Çend avê ber dide ser hişik bî. Ji ber hindî jî tamate ji wê rê tê, xiyar ji wê rê tê, fêqiyê wê wextê fêqiyê wê tu dixwî sed tam jî tên. Melelêm sehrayeke bi Xwedê wekîle mirov mirov yanî dilmirîn te mirovî ve ev ev zozanê em jê çûyîn û tu çî berê Xwedê hêşnîka xiyarê te an ewê te hêş xiyarê bin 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 Naylonî. bin naylonî ye. Doktor dayê min berev dîmahekê ve hat. Heger cenabê te peyveka dîmahekê hebî tu şê kerem key. Em di her bêjîn av em lazim e sehkê bi hewî caniba, canibê dînî ve qudsiyet, canibê aborî pare ye, canibê îctîmaî av mirovî xizmaynî û mirovaynî heta av yê mişkîlêt biçîk jî nebin heke aveka paqij vexwe tu xwedê biçîka jî detê em ev mewzuekê dî ye. Canibê siyasî em cidî werbikin milefekê siyasî bi hikûmeta herêmê soba em bûyne dewlet jî me me milefê xwe hebîtin. Em teamulê li gel Tirkiye û Îranê em û Sûriyê em dê çawa keyn û gel hikûmeta Iraq û Erebî dê çawa keyn. Yanî hemî ciwanê bêt heyatê. Av digirît. Em li van cewaniba xebîra û şehreza bînîn, merakizêt stratejî û û yê vekolîna bi danî, bes emelî jî pê bikeyn. Welaw sada em sada êk dest bikin, pêngava ewa dibêjin ya hizar mîlî pêngavekê dest pê diketin, ev pêngave bête havêtin, dê ya pîroz bîtin we hêvîdarîn her wext tu me gotî, înşellah ev ava bite sebeb elema Kurdistanê li Umem Mutehîde bilind bît. Înşellah. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûkeya bernamê hewe êvara badînan. Hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta wê yên berêz bikeyn. Heta em wîn û xelekeka dî ji vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim xatira we.